Rêveberiya Giştî ya Geşt û Guzarê li parêzgeha Duhokê bû cejna qurbaniya ev sale jimareka baş ya tîman pêk înaye bû wê çendê ku ev tîme li wan zalgehan bi rastiyên yên ku geştyar tê de têne di nav parêzgeha Duhokê de. Ev rûke dê me çalakiyek hebît û di rojên dahatî jî de di her çar rojên cejnê jî de tîmên me dê li wan zalgehan rastiyên yên ku geştyar tê de têne di nav parêzgeha Duhokê de û dê avê û şirînahiyan û piroşer û bizniskartan ku jimarên Rêveberiya Giştî ya Geşt û Gozarê li parêzgeha Duhokê li ser hatine nivêsîn bo wê çendê ku her geştyarekê pêtivî bi karekî hebîtin yan arîşek bo çêbibîtin yan pêşinyarek hebîtin şêt peywendiyê bi me biketin. Zêdebarî vê çendê ku şirînahî û av jî dê di heman dem de ji layê wan lijnên me ve li ser wan geştyaran hêne belavkirin. Li vêrê min divêt amaje bi xalekê bidem ku Bahra pitir ya wan geştyarên têne di nav parêzgeha Duhokê jî de ew in yên ku ji bajêrê Mîsil û parêzgehên naverast û jêr ya Iraqê têne di nav parêzgeha Duhokê de. Heta radeyekî ew rêja diya geştyaran dimînît ew in yên ku ji parêzgehên Bakurê Kurdistanê bi rêya her du xalên sinûrî ya Îbrahîm Xelîl û xala sinûrî ya Serzêrî têne di nav parêzgeha Duhokê de. Ev di heman dem de rêjeke here baş ya geştyarên navxweyî jî ji parêzgehên diyên herêmê Silêmaniyê û Hewlêrê û Helebce û ji parêzgeha Kerkûkê jî têne di nav parêzgeha Duhokê de. Çi di helkeftan de bî çi di rojên diyên normal de bî.